Bijî Semra û bijî koma Tîtiyan. Spas. Temaşevan nêja Türkan Gürler Deveci tu bi xêr hatî. Xêrê xwe dinêrî. Mêvanê min e pir ew e dirêj e dûr û dirêj ez carek din bêjim kî ye Türkan Gürler Deveci? Koordînatorê Giştî yê Navenda Lêkolînên Stratejîk ê Rojhilata Navîn. Bi kurtasî Orsam, ez ê bêjim Orsam. Orsam çi ye? Ku Rojhilata Navîn ku em dibêjin wek qazaneke dikele dikele dikele. Bandora wî li ser me ye, li ser tenê ne ku ên ku di Rojhilata Navîn de dijîn, li seranserê cîhanî ye. Gelo Orsam çi ye? Armanca wî çi ye? Ji kerema xwe me re behs bikin. YORSAM bi tirkî Yeni Orta Doğu Strateji Araştırma Merkezi merkeza wî li Diyarbekirê li me vekir. Hema hema neh meh bîye. Ji neh meha de heynî vê derê merî ku me seyr kir se yanî em temaşeya xwe dikin se pir tiştekî baş bîye. Ji ji mileta ji urganî tê cem e. Ji Bi ewê me ku çêkir şûn ve li vê derê tiştê wirga tune bû. Çawa tune bû? Ê berê berê kulaxtan dolma bîlgî dibêjin ya. Belê belê. Kulaxtan dolma bîlgî ile li Diyarbekir li dera digotin. Ê me got wirga nabe. Ê em ê li vê derê. Yani wiha em dikarin bêjin Türkan xanim. Tiştên ku li Diyarbekirê diqewîmin, ne wisa tiştên ku Diyarbekirê çêdibûn, bûyerên ku çêdibûn, raste rast nedigihîşt. Nedigihîştê. Hem jî li vir jî zaten dorxu duzgin bilgî jî nediçû. Ha, behsa wî dikim. Yanî bi rastiya xwe ve nediçû, Na, ne rast bû. Hem jî hindik diçû, me got qewirga nabe, mada ku va videra ê me ye, va bölge a me ye, koma me ye, miletê me ye, o zaman em ê destê xwe têkin bin kevira. Ondan sonra hinekî kurmancîya me akademîk nabe, em di Ne akademîk, kurdiya rojane, kurdiya ku me dê û bavê xwe fêr bûye, hîn bûne, a kurdiya rast ji xwe ew e. Ondan sonra em heval gî hatin cem hev rûniştin me got ka em çi bikin çi nekin tiştekî urganî daha baş dibe. Îşte me rabû hinek roj rojmemêvan, nivîskar, porezar ondan sonra bişik em gî hatin cem hev 20 merî cîvanî em hatin cem hev me ve ew kir. Me bi hev re gî çêkir. Na xweş dariye. Niha çend endam henin, çend kes henin tê de? Dikarî behs bikî an? Şimdi ben biraz Türkçe isterseniz bahsedeyim, gireyim. O zaman ben Türkçe söyleyeyim Türkan Hanım. Dikarî çiqas ku bikarî bi Kurdî be wê çêtir be lê ku tu dibêjî ez Tirkî bêjim. He hinekî bi Tirkî ez bêjim dû re em ê dina bi xeber bibin. Ji ber ku çima dibêjim zanî Türkan Hanım. Tenê li vê derê me temaşe nekin. Em bêjin Herêma Kurdistan Iraqê jî me temaşe dikin ewna nizanin Tirkî. Dema ku em bêjin ewna dibe ku me fêm nekin an jî li Îranê me temaşe dikin. Li Sûriyê ku me temaşe dikin. Zaten li wê derê jî hevalên me hene sew dikin, vira temaşe dikin. Pir kêfxweş dibin dibêje wê derê Tirkiyê de em li wira seyr dikin çê ye çi tune dibe em ji we zêdetir di xebera me heye. Belê belê. Orsam çi dike? Armanca Orsamê çi ye? Çawa li vir araştırma dike. Saha araştırması çêdikin. Ondan sonra anketörê me, ondan sonra akademisyenê me gil derva doş dibin. Nav milet de tim doş dibin. Li wê mehê 40 vira heye. Mesela li berê salekê li zanî Diyarbekirê pir duruma me ne baş e. Belê bi sedema siyaseta xendekan em bêjin wêran bû gelek cî. Ondan sonra li vê derê mesela ê ku ticaret çêdikirin esnaf, zenetkar gişkînî duruma wan ne baş bû. Me rabû duruma wan gişkî rapor kir, me çê kir, şandi dera. Ji wê derê jî mesela li vê derê 5000 kredi didan. Digotin ku dewlet digot ji wan re Kefîl lazim e, nizam çi lazim e, çi lazim e. Baya şartname dihatin. Me got di vir e zaten vana zulüm istandine. Ondan sonra vana ne karê wan tune ne, işê wan tune ne, gişkî zerar bûne. Ji wan re qayîtsiz, şartsız çi merî dikane bike. Me ji wan re rapor çêkir. Niha ji wan re düzenlemiş kirine. Yani düzgün çêkirin. Wê kredî bidin. An ê ku li vir re kar dikin. Ji ber ku Türkan xanim tu bêtir baştir dizanî. Gelek kargeh, kargeh yanî wekî ku îş yêrê dibêjin lê pir zirar dît. Û hîn cî henin ji xwe heya ku girtinê çûn. Girtin yanî kargehên xwe an jî xebatkarên xwe kêm kirin, hejmara xebatkarên xwe kêm kirin. Li vir de projeyên we çi nin gelo? Xêncî kredî em bêjin û çi bikin, çi dikin? Belê tamam bêje. Tirkî benim. Şimdi e, öyle bir durumda bunlar kapatıp gidenler için geri dönme noktasında devlet e, kredilendirme yoluna gidiyor. Fakat bunlarda bazı şartlar söz konusu. Şartlar sunuyor. Bize dedik ki bu arkadaşlar bu yapılan çalışmalarda zarar etmiş insanlar. Dolayısıyla siz, siz kefil gösterebilirsiniz. Ya da farklı kayıtsız, şartsız, kuralsız siz bunlara ödemek zorundasınız. Çünkü biz olağanüstü hal bölgesinde yaşayan insanlarız. Dolayısıyla bu zararlarını bir şekilde mağduriyetlerini giderilmek zorunda. Onun için biz bunlarla teker teker konuştuk. Beklentileri ne? Zararları hevalên me dibêjin bila Kurdî bidome wê çêtir be ji kerema xwe. Na ez jî alîkarî bikim. Ê ku zirar gihîştiye hûn lêkolîn pêk tînin. Yani araştırmayê xwe çê dikin. Daxwaza wan çi ye? Daxwaza ewil çi ye gelo? Çi dibêjin? Berê çi dibêjin? Em îşê xwe dixwazin. Çunku me pir zirar kir dibêjin. Belê, bêguman. Duranî ticaretê van hindik bûye niha. Pir ketiye. Ji mesela ji Sûrê derketin hatine Kayapınarê. Li Dîclê. Li vira hînî îş çêdikine. Hînî li vira Mesrefên wan zêde bûn em bêjin. Mesrefê wan hem zêde bû hem jî zaten mesref jî nehat. İnsan jî hinekî narin êdina ditirsine çunku. Tirsandiya wan hene. Me got em pêrê berê berê bira tirsantiya wan bira biqede. Ji wî içî jî dibe güvenlik. Ha güvenlik ondan sonra hem birekî paş wan jî bira saxlam be kredi bidin destek bikin. Ondan sonra wana dixwastin. Me wana gişkî rapor kirin, me berê berê ji kamuoyê re me revan kir dûre jî ilgili kurum ve kuruluşlara me ji wan re şand. Niha hinekî duzgûn kirine. Çunku başbakan ji me re ew açıklama kiribû got em medina kayıtsız şartsız yani kefalet değil de uygun şartlar yani şartê wan ku dorxî be em ê bigiyadin. Ew çaxê me ewa wî stand. Ew şert jî ez dibim hinekî bi girêdayê raporên werin jî. Ne wisa raporê ku amade dikin. Neh meh e Orsam li vê derê xebatê xwe didomîne. Neh meh in. Neh meh in hînî ye. Çend kes heye em bêjin te got rojnamevan henin, akademîsyen henin, karsaz henin ez dibêjim. Yek ji wana ez gelek kesan nas dikim a bi rastî bi nav. Ez dibêjim Mahmut heye, Mahmut Bozarslan heye min wêneyê wî dît û Nevîn Îl heye karsaz. Yek bi yek henin. Wê demê Hûn ê hûn xebatê xwe, xebatên we çi in xêncî wê? Em bêjin ev ji aliyê aboriyê ye, ekonomiyê ye. Xêncî ekonomiyê dîsa xebatên we hene? Di aboriyê de Tabii heye. çi heye? Mesela me berê ku hîn va olaya baş ne nekiribûn, me digot yanî Tirkiye sivîl anayasa dixwaze nexwaze. Saet xweş. Belê ev pir muhîm e. Erê, me li vir araştirme kir. Hema hema nêzîkê 90%. Sedî not, belê. Sedî not. Digot tu sivîl anayasa em dixwazin. Ama çawa sivîl anayasa dibe pirsikin, îşte ji wir de hinekî qafê wan qarişix e. Çawa nî? Nizanin ez dibêm çi dixwazin. Çi dixwazin nizanin. Mesela me digotin îşte sîstem re degiş be. Ama çawa sîstem dixwazin? Sîstemeke çawa dixwazin em Çawa dixwazin. He mecbûr jî çêkir. Zaten dî çi di înternetê de dinêrin zaten me gî raporê wan gî açıklama kirin ku tê kevnê yorsam yazikin wê ji wir re gişkî rapor sonucê wan belli dibe. Însan çi dixwaze? Sivîl anayasa dixwazin ama pir bilgiya wan tune ye. Cumhurbaşkanlığı nê başkanlık dibêjin başkanlık dibêjin. Mesela sîstema Wekî erê serokatiyê em bêjin. Nîqaş jî gelek henin lê ez bawer im gelek kes nizane çi ye. Çi ye sîstema serokatiyê? Wê bi xwe re gelo guhertineke çawa bîne? Wê erênî be an neyînî be? Di derbarê wê de gelo çi dibêjin welatî? Welatê me çi dibêjin? Dibê erê em başkanlık dixwazin ama çawa başkanlık dixwazin? Çi ye yanî dibe ne wisa wê dipirsin. Mesela berê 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 pir ew diye digotin ecebe başkanlık diktatörlük e. Ne wirga padişahlık e. Siyaseke wisa jî hat me. Mesela dibe padişahlık e. Yani wirga hani gotine ama şöyle bir şey de istiyorlar. Yani insan diyor ki evet biz baş... Dîsa hat ser Tirkiyê Dîsa Tirkiyê çawa bin. Lê Kurdiya te pir baş ez bêjim. Gelek gelek baş tînî ziman bawer be. Yani xweş tînî ziman. Ji ber wî rehetî bêje yani Na ji me temaşe dikin ez dibêjim bira hani dorgu düzgün bilge wan hebe ku bira dibêjim. Yani bila tê de peyvên Tirkî jî hebin xem nexwe. Ji ber ku ê me temaşe dikin ez bawer im fêm dikin. Bi rehetî dikarî bêjî. Dibêjin yani niha em çawa dixwazin güçlü parlamenter, parlamento güçlü güzel û başkanê saxlem em dixwazin. Va çawa dibêje va jî ê ku niha Tayyip Cumhurbaşkanê me ku dixwaze. Hema hema bîne hevin. Bîne hevin ama dîsa jî ji vir de jî ew ê wan tune ne, bilgiya wan tune ne. Niha hêdî hêdî ji televîzyona de, hînî hînî di xebera de, hînî di gazete de van belli dibine. Yanî dibêjine hêdî hêdî dibine. Niha ji vê meyê şûn ve jî em dike car de ka miletê me xebera xwe heye ya jî bilgiya wan bûye nebûye. Em dike ji wayî jî çêkin. Niha jî seba gênca em mesela ala sahasî çêdibine. Çi dibe behsa wî jî bike ji kerema xwe. Ê niha li gişkê li Mardînê, li Rahê, li Batmanê, li Diyarbekirê. Niha araştirme çêdikîne heftê de duşem ya jî sêşem. Wê raporê wan çêbe em ê wê çaxê jî car di bi kamûrê min paylaşmiş bin. Parve bikin wisa belê. Niha hîna rapor çêdikîne. Rapor çi ye? Naveroka wî çi ye? İçerik yanî çi heye? İçerik çi ye? Gencê me çi dixwazin? Saet xweş. Niha Türkan xanim her tim ez dibêjim nêrîna gencan, nêrîna ciwanên ku di nav civata me de pir muhîm e. Ji ber ku ewna baştir dibînin, baştir dizanin, dixwînin û her wiha gelo ewna çi dixwazin? Welatekî çawa dixwazin, herêmeke çawa dixwazin, bi taybetî bajêrekî çawa dixwazin? Li vir de ez dibêjim dengê gencan pir zêde dernakeve mixabin. Kêmasî li vir de pir muhîm e. Çünkü Hûn ê çawa bikin, hûn wek saha araştırması dibêjin ne wisa li ser wê di taybet bi taybetî wê di unîversîteyan de zanîngehan de bikin an Her derê. kolan bi kolan bigerin çi bikin? Çawa ne? Ya sokak bi sokak dibêjin. Erê dew heşt sû pênc salî genç dibêjin kategoriya wan ji wê wa dernadikin. Di navbera 19 û 35 salî de, gencên 35 salî de. 35 salî, 18 û 35 salî de di navbîna wan de. Zaten ser jina jî ser zilama ya jî ser koma ku em gî dikin em çi dixwazin em oralixê wî digirin. Ê niha wirga dibîye. Niha ez nava gişkî bêjim li alanê ne Di ku rapor bû şû ve em ê wayî behsa wî car de bikin. Niha em nizanin niha çi dixwazin. Dibe ku piştî ku ew rapor derket em carek din te mêvan bikin. Ji ber ku muhîm e gelo bi rastî jî gencên me çi dibêjin. Ez ê ew ê jî bipirsim. Em bêjin bi girêdayî me behsa salek berê kir lê bi girêdayî siyaseta xendekan gelek cîh wêran bû mixabin. Vala bû em bêjin navçeya Sûrê, li Cizîrê, li Nisêbînê, li Şirnex hema 70% vala bûye ji xwe. Gelo di derbarê Vî mijarê de jî hûn xebatê xwe dikin an na? Hûn dipirsin welatiyên re çi difikirin, çi dibêjin? Dixwazî em ez derbasî mitbaxê bim, îro me xwarinek çêkir. Nizanim xwarinê xweş tu çê dikî xwarin, navbera te xwarinê Ez çê dikim ca, em jî Diyar e, xuya ye ji ber ku xuya ye. Herî tu Diyarbekirî, welatiyê Diyarbekirî ye? Niha çawa dibe? Zaten vayî pir ji min behs dikin, dibêje tu kî derê, tu viqasa Diyarbekir hez dikî, tu gelek di Diyarbekirlî. Doğuma min Urf Rahê ye ama ez Diyarbekirlî me. Çunku zilamê min Diyarbekirlî ye, zarê min Diyarbekirlî, zarokê min. Dolayısıyla ez jî Diyarbekirlî me. Ez jî ji Diyarbekirê me. Ez jî Diyarbekirlî. Xwarinên Diyarbekirê dikarî çêbikî? Wele em yek carna çê dikin. Yanî carê hîn ku me berê dîsanî dernega me hebû li wê derê me ew çêkiribû projek çêkiribû xilorîka şî projesî. Duranî pir deng hatibû. Me nizanibû ku xilorîk çi ye. Duranî me çêkir ku çi şivekî pir baş bûye navê. Erê erê tama wî jî pir xweş e. Pir xweş bû pir xweş bû me ji wir çaxê elimîn. Saeta te xweş. Ez ê derbasî mitbaxê bim. Dûr em li ser vê mijarê jî biaxifin, gelo çi dibêjin welatî, daxwazên wan çi in û her wiha hûn ê çi bikin, dîsa raporên wiha amade bikin an na. Temaşevanê ji hêdî bîna xwarinê jî hat. Bi somonê ve em bêjin bi hevîrê mîlfeyê ve îro xwarin çêkir Hediyê. Ez ê biçim ba Hediyê, dûra nûket û herî dawî jî carek din digel mêvanê me em ê di derbarê xebatên OSREMê de em ê biaxifin, sohbeta xwe bidomînin, benda me bin.